Alavên ragihandinê yên welatê Belçîka jiyan ji destdana zarokeka 2 salî eşkere kirin. Ew jî berî ku bigihê nexweşxaneyê piştî ku polîsên wî welatî hewil dida otomobîleke penaberan bigire ku otomobîla polîs bi dirêjahîya 7 kîlometran li dûwê otomobîla penaberan mata karîbû bigihêyê. Rojnameyeke welatê Belçîka wêneyek li ser rûpela xwe ya Twitter belav kir têde xembariya malbatên Kurdên Başûrê Kurdistanê diyar dikir. Ew jî ji ber jiyan ji destana wê zarokê ku ew zarok li gel malbata xwe li wê kampê dima. Piştî wê bûyerê dozgerê giştî li bajarê Turnayê di daxuyaniyeke rojnamevanî de got ku sedema jiyan ji destdana wê zarokê ne ji ber gulebarana polîsan bû. Lê rojnameya Le Soir ya Belçîka piştre li ser zarê heman dozgerî belav kir ku encamên piştgirîna pizîşkiya dadwerî diyar kirin ku ew zarok di encama gulebarana polîsan de hatiye kuştin. Frédéric Parisot her wiha raportên kotekeziyê li ser wê yekê dikin ku zarok hebûn serê xwe di penceran de derxistibûn dervey wê otomobîla ku bi dehan penaber di nav de bûn di dema ku polîsên Belçîka dixwestin wan bigirin. Li gorî jêderên ragihandkarî yên Belçîka ku ji wan kesên ku hatibûn girtin penaberên Iraqî û Efxanistanî û Îranî Kuwêtî hebûn û serbar kirin ku ew keç û malbata xwe ji penaberên Kurd bûn yên beriya demekê biryara derxistina wan ji Belçîka derketiye ku dixwestin berê xwe ji Belçîka bitin Brîtanyayê. Şerîn Kîlo Ark